یک ji bajarên herî hatî avakirin li Bakur û Rojhilata Sûriyê piştî di şer de hatî wêrankirin bajarê Tebqa ye. Goşaredariya vî bajarî hewla bi dawîkirina hemû dîmenên şer û wêrankirinê dike û rengê şaristanî li Tebqa vegerîne. Ku piştî avakirina bingeha di şer de hatî rûxandin û veguhestina wêraniyê wan niha dest bi karê çelenkirina bajêr kiriye. هو في عام 2020 Di sala 2020 da şaredariya Tebqa dest bi qonaxeke nû ya ji nû ve avakirina bajêr kir. Ji çaksazkirina hemû çerxên bajêr û ronahîkirina hemû kulan û cadeyên sereke. Karê me ji aliyê xizmetguzariyê de berdewam e. Lê em dê li ser karê çalakkirina bajêr bixebitin. Ji ber ku da êdî dîmenên şer nemînin. Di sala 2021 da planeke me ji sala parya 2020 gelek mezintir heye. Yekem navenda bazirganî li ser asta Bakur û Rojhilata Sûriyê li ser rûbera 4000 metr çargoşe li bajarê Tebqa hatiye avakirin. Gotê de gelek dikan, xwaringeh û eywan hene. Guberî 2 salan dest bi vê navenda bazirganî hatibû kirin. تألف المول على مساحة Mol an ku navenda bazirganî ji rûbera 4000 metrên çargûşe pêk tê. Gotê de 84 firûjgeh, 24 salon û 6 xwaringeh hene. Mol niha gihiştiya qonaxa qetandinê. Bi tenê çend tiştên hindik mane ku bi dawî bibe û paşan ew ê li hember bazirganan bihêve kirin. Bajarê Tebqa yek ji bajarên dewlemend de bi avê û durustkirina kehrebê. Gubend ava Firatê li vî bajarî dikeve û deryeke biçûk li paş xwe çêdike. Ku bibû sedema beşek mezin ji koçber û bazirganan di aloziya Sûriyê de berê xwe bidin vî bajarî. Rêberkolo, Dengê Amerîka, Tebqa.